هناك أوطان حرة تنعم ومكانة الشهداء في المجتمع وتقديرا وتكريما منا. ويقول راح الشهيد دون أن يترك زوادة. مؤسسة شهداء كردستان، النظام الأساسي لمؤسسة شهداء كردستان، مؤسسة ناوێ وێ كردستان سوريا ببێ یەک و ئەڤ هەر دو دەزگا و تەڤ هەبن، ئەڤ شهداء كردستان سوري تەڤدا و ببێ یەک مؤسسة تابعية يك نظام گويا حكم الأقليم كردستان سوريا بكا. عملها حاليا ام سنة لجنة قانوني شيء كان او لجنة قانوني او يا صفة شهادة فلان من الناس، بلكي سائق قلنا ده بمدى تبدا او لجنة قانوني. بینی بەتشتا ژەفدەخی. بله. یعنی دەما اتفاقا سەر سپی کوتلی مەزەت کی کوردستان هذا چهار پارچە کرد، پارچەکی. کاکروان شهید ئیرۆ چرە موما گەلای پێ شۆپا خۆت بینە تاریێ ji bo wilo îro konferansê hat dar ji bo em li wan xwedî derkevin û em keda wan û ev lehengê hanê navê wan têk neçin û em li wan xwedî derkevin, mustelzematê wan alîkarî bi tiştê ku pêdiviyê jiyanê ji wan lazim in û îro ev saziya hanê karibe ji wan re bicî bînin. Ev muessese hêviya me tê heyî ku rokê bê ku karkî عوائل şuheda ar bikin, musaada wan bike, ev bo derketinek bû, xwendinek bê, tişkî gelkî qencê û hêviya me heyî ku muessese müsteqil bê, piştgiriya partî tê hebe ne mişkileyê, piştgiriya encumanê tê hebe ne mişkileyê, lakin qeraratê ê wê bin. Ev konferans îro me li Qamişlo li derxist. Heqîqet berî salekî weke îro me wek Partî Demokratê Kurdistanê Sûriye me karîbû dezgehekî pakrewan şehîdê Kurdistana Sûriye me ava bikin. Hêdî hêdî me karîbû arşîf û îstîmarê wan û عوائلê wan em kom bikin, civatek dosê me gelek alîkarî li gor imkaniyata me teslîmê wan kir. Îro salvegera wê nabû ve konferansa me li dar kir, عوائل ji menatiqa hemû me kom kirin. Ew we'da me dayî malbatê şehîda enu inşallah nêzîk em ê vê muessesê teslîmî we bikin. Îro em wefeda bi gotina xwe derketin, em muesseseha me teslîmî wan kir. Em ê li vê rûniştina wê lîjanê xwe întixab bikin, her bajarekî xwe xwe ji bo muessese wek hizb em teslîmî عوائلê şuheda bikin, hizb mênê piştgêr ji muessesê re û em bînin ev barê ev barê ha barekî mezin em tev hevdu ragirin, lê hizb bînê ji wajibê wê ye mênê li pişt alîkar bê bi عوائل re، عوائل karê xwe bikin, em دعم و musaadena ji wan re û em hundirê encumenê de jî دعم و musaadena ji عوائلê şuheda.